Bajarê Girêsipî an Til Abyedê dikeve bakurî parêzgeha Raqqayê li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê, tê de dergeheke stratejî û bazirganî pir giring heye. Ev dergeh Sûriyê bi Tirkiye Ewropa vegirê dide û di dema got Daişê destdanî ser Til Abyedê ev dergeh kirine kerîdoreke bo derbaskirina çek û kesên got dixwazin tevlî Daişê bivin. Ji bilî ku ew dergeh yê herî sereke bû bo anîna alîkariyan ji Daişê re ji bo bajarê Raqqayê. Dergehê Til Abyedê weke kerîdoreke bo anîna çek û bombeyan ji Daişê re bi kar dihat. Her wiha bo anîna piştgiriya ji bo êrişên Daişê bi ser her du herêmên Kobanî û Cezîrê de. Ev desthilatdariya Daişê li ser Til Abyedê dûm nekir piştî ku bajar ji hêla hêzên Burkan el Furat gojî YPG û Artêşa Azad ve PKK hate rêzgarkirin û niha bajar dibin siya encûmeneke xwecihî birêve dire. Lê di dema Daişê de niştecîyên bajar ji Kurd û Ereb û Tirkman rastî zilm û tengkirinekê di jiyana xwe yî rojane de hatin ji ber sitemkariya Daişê. Mînak eşkencekirin û serjêkirina her kesê go biryarên wan bi cînayîne. Di dema Daişê de gelek zulm û zorî li dijî me pêk dihat, lê aniha em azad dijîn û ji berê de bi gelekî veçêtir e. Mal teqandin, saziya hukumî teqandin. Ev derîjderiyê bazirganiyê guher rîjderiyê xerabkirinê. Bêguman û piştî rizgarkirina bajar û peydabûna aramiyê bêhtira niştecîyan ji hemû pêkhatiyan vegeriyan malên xwe. Her wiha rê di navbera herêma Cizîrê û Kubanê de vebû, lê xala herî giring maye ew e girtina deriyê sînorî ji aliyê Tirkiyê ve piştî gorê veberiya derî ketiye bin destê hêzên Burkan el Furat de. Û li gorî çavdêran got ev yek dide nîşan got Tirkiye xwediyê Daişê bû li Sûriyê. Tirkiye û piştî rêzgarkirina bajarê Kubanê êdî te ermancên wê li herêma Cizîrê pêk nehat û bi bihaneya devereke aram berê xwe dide herêma Efrînê û piştî girêdana Kubanê û Cizîrê tirsa Tirkiye heye got Kubanê û Efrînê bigihêjin hev û li ser vê yekê îro Tirkiye ecendeyên xwe li navçeyên Ezazê belav dike.